Gudervanên ezîz û qenç, bi hêviya ku em wetev, rûspî û qazanjkiroxê dunya û axretê tev bin, ez dest bi axaftina xwe dikim. Mijara me mijara hilbijartina herêma ye. Hezretî Elî gotinkî wî heye. Gotiye, ew kesê ku dînê xwe bide bi dinya xwe, ku dîn ebedî ye, dunya fanî ye. Gotiye ew di xusranê de ye. Lê ji wî jî xusrantir ew e, ew kesê ku dînê xwe bide bi dinya xeyrê xwe. Lê ji wî jî xusrantir ew e, ew kesê ku dînê xwe bide bi dinya wî kesê zalimkiroxê xwe ku bide, încî ew zalimkirok jî ku bi sed sala wî înkar kiriye, zimanê wî û çanda wî û hemî tiştê wî xwedayî û însanî înkar kiriye, ku înca wî bidêne ser serê xwe, hinkîna jî bikin mezinê xwe, heta vêga çiqa zilm û zorî lê bariyaye, înca bi destê wî, bi raya wî zilm û zorî lê bibare. Di vê derexê de ayeteke ye. Sûretê Neml ayeta 18. Estaizu billah. Hatta îzâ etew alâ vâdin nemlî قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. صدق الله العظيم. Bi zimanê me herêmî em ji qarinca re dibêjin mostran, hinek jî ji qarinca re dibêjin kulmorî, hinek jî hinkî herêma ji ber ku zimanê Kurdî pir dewlemend e, dibêjin gêle. Ya qarince, ya gêle, ya mostran. Navê qarinceyê jî. Divê wextê ku Suleyman pêxember di gel temamê leşkerê xwe ku însanin, cinnin û heywanin derbas dibin, diçin ser newala mostrana, wadiya mostrana, mostranek li mostrana qîrîn dike, xîretkêşî dike, pê ew diqede. Dibe ey gelî mostrana. Suleyman pêxember di gel leşkerê xwe hatin, ewana girin û hûn piçûk in, wê we nebînin, wê pêl wekin we biperçikînin. Ji bo Xwedê her kesek ji we têkevin qulikê xwe, meskenê xwe, cî û warê xwe. Di vir de Xwedayê Teala li ser zimanê mostranê wehî şandî, mesaj dayî me. Ma gelo mostran ku mostran e, hewqa heywankî lewaz û zeîf e, hewqa bêtaqet û bêquwet e, ku ji bo qewmê xwe, ku ji bo hem cinsê xwe, ku xîretkêşî kiribe. Di vê esra me de em însan ku bi salan e ku hinkî kesa wan a xapandiye û wana zulm kiriye, navê wan a, çanda wan a, nasnama wan a, ku zulm kiriye ji wan stendî û perçiqandiye, ku li qewmê xwe nebixweyî, li ba qewmê xwe cî negire, li ba qewmê xwe cî negire. Ma gelo xîreta wî wek ê mostranê jî heye. Hema ev ya bes e. Ev ya bes e. Gotinek heye bi tirkî, divê sivirî sînek saz, divê ji bo însanê zane û divê ji bo nezana jî dahol û zurne as. Ev ya bes e. Însanê ku li ba qewmê xwe cî negire, her dem ew yanê ne xîreta wî ne şerefa wî wek a mostrana jî tune ye. Ba qewmê xwe mezlûm. Qewm zalim e, temam. Wextê qewmê merû zalim be, gerek merû ba we cî negire. Lê wextê merû mezlûm be, qewmê merû gerek merû li ba qewmê xwe cî bigire. Bi hêviya ku em ê li ba heqiyê cî bigirin, li ba mezlûma cî bigirin, em wetev emanetê Xwedê bin ya Rabbi.